Selam aleykum Evanlo ez Murat. Ez jî Meryem. Ez jî Mirza. Me xwest îro derheqê aqil de, baqilbûnê de, jîrbûnê de hinek gotinên pêşan bêjin ka em dest pê bikin. Bi dinyê bişêwir bi aqilê xwe bike. Aqilê sivik barê giran. Aqil ji aqil zêdetir e. Nava du dînan de zincîr diqete, nava du jîran de mû naqete. Aqil taca zêrîn e, li serê hemû kesî nîne. Aqil bi pereyan nayê firotin. Aqil derxistine firotinê, her kesî aqilê xwe kiriye. Aqil ne li bejnê ye, li serî ye. Dijminê biaqil ji dostê bêaqil çêtir e. Aqil di seriya de ye, ne di reha de ye. Aqil ji kîsê xelkê be, mal wêran e. Aqil hebe sermiyan e, tune be derdekî bê derman e. Aqil li seriyan e, ne li dirêjiya çokan e. Aqil kêm be, rê li ber mirov winda dibe. Aqil ne di salan de ye, di seriyan de ye. Aqil ne ji mezinahiyê ye, ne jî biçûkahiyê ye. Aqil pir sermiyan e, ne karê her meriyan e. Aqil xweş mal e, lê her gav ne li mal e. Sê kes bêhiş hene li dinyê, yek bi rê ve diçe tenê, yek mala xwe datîne rex mala bavê jinê, yek bi hevrazî vedixwe tûtinê. Aqilê cahilan li ser kumikê wan e. Aqil ar e, hiş av e. Aqilê kêm xwediyê xwe şerpeze dike. Dostê bêaqil barê piştê ye. Barê beqilan li ser pişta bêaqila ye. Bi vî aqilê vala tu nagihîjî hevala. Dinya dûv e, aqil kêr e. Hiş negerm e ku were pîvan. Sê ehmeq hene li dinyê. Ê ku gulê dide bi sosinê, ê ku miyê dide bi bizinê, zavayê ku diçe ser mala bavê jinê. Navê yarê dîndarok, mal da tune arvanok. Ker kere carekî dikeve heriyê. Herê hevano, gotinê me yê derheqê aqil de li vir xelas bû, heta wî de ku dinê Eman xela bin.